Şêreka Kurd Zarife Xatûn. Keça çiyayên Koçgirî bejin bilinda kaniyên çiyayê tecerê. Berxwedêra jina Kurd, çinara çemê Munzurê, spîzend û çavbeleka dilê Elîşêr bû Zarife Xatûn. Tim bi rext û çekan girêdayî ew jina rûhîv. Xezalek bû li ser lat û tehtên çiyayên bilind. Periyek bû li şkeft û newalên welatê xwe. Zana û jîr bû, evîndara şêrê Kurd bû Zarife Xatûn. Zarife Xatûn pismama Elîşêr û hevsera wî ye. Elîşêr serokê berxwedana Koçgirî bû. Piştî çend salan bû hevalbend û şêwirmendê Seyid Rizayê serokê berxwedana Dêrsimê. Piştî şerê cîhanê ya yekemîn 1918 de li herêma Koçgiriyê dibin serokatiya Elîşêr de ji bo welatekî serbixwe berxwedan dest pê dike. Elîşêr kesekî zana, xwende û cengawer e. Hêla wî ya siyasî û dîplomasî xurt e û pêşikvaniyê ji herêma Koçgiriyê re dike. Lê mijara me divir de ne Elîşêr e, bi gelemperî em dixwazin li ser lehenga Kurd Zarife bisekine. Zarife Xatûn jineka bejin bilind, zenstûr, xwende û pêşketî bû. Evîndarê welatê xwe û yê Elîşêr bû. Ji pêşkentinên siyasî û ji rewşa cîhanê haydar bû. Jineke şervan û cengawer bû. Tim di milê hevserê xwe de di nav xebat û tekoşînê de bû. Dema Elîşêr bixwesta karekî bike, an jî biryarekî bide, pêşî jê pirs dikir. Fikir û remanên Zarife distan pişt re biryar dida. Bi qasî ku şervan bû, ew qas jî ji hêla rêxistin û propagandayê ve xurt bû. Ji Elîşêr re tim digot heval. Elîşêr jî jê re digot hevalê. Tu carî bi navê hev gazê hev nedikirin. Di dîrokê de tu jin û mêr weke her duyan ku bi giyana xwe, bi hestên xwe, bi remanên xwe û bi hemû jiyana xwe bibin yek çênebûye. Evîna rasteqîn jî ev e. Zarife Xatûn hem şervan bû, hem jî perwerda şer dida jinan. Gelek jinên Kurd li dora xwe civan dibû, pêşî perwerda silah û şer dida wan, pişt re ew dişandin eniya şer. Ew jinên ku hatibûn rêxistkirin, tev bi çek û rextan girêdayî di milê mêran de li ber xwe didan. Zarife di hemû eniyên şer de fermandara leşkerî bû. Di 1921 di meha pûşperê de dewlet bi hemû hêza xwe ve li ser herêma Koçgiriyê ve diçe. Zarife û Elîşêr li ser hemû eniyên şer ve digeriyan. Piştî qirkirin û tepsandina herî mezin, ev berxwedan bi ser nakeve û ditefe. Piştî hilweşandina berxwedana Koçgiriyê, Elîşêr û Zarife herî ciyê bi ewle Dêrsimê dibînin û xwe didin wê derê. Zarife di nav gel de propaganda dike, gelek eşîr û malmezinan tîne cemhev û pirsgirêkên di navbera wan de çareser dike. Bi hêza jinantiyê gelek eşîr û kesan li hev tîne û yekîtiyekî ava dike. Ji 1921 heya sala 1937 di Dêrsimê di nav kar û xebatan de cî digire. Di berxwedana Dêrsimê de rista Elîşêr û Zarife pir mezin e. Elîşêr ji serokê serhildana Dêrsimê Seyid Riza re
dibe weke şêwirmendekî, serleşkerekî û alîgir. Di Dêrsimê de rîsta her du şêran pir heye. Ji lewma jî dewlet dixwaze ku pêşî wan ji holê rake. Ji ber ku nikare bi leşkerî wan bi dest bixe, sîxûr û xayînên Kurd dixe dewrê. Ji van xayînan yek jî kesê bi navê Zeynel û çend zilamên wî ne. Lêbirazê Seyid Riza Reyber dikeve nav tevgerê. Berê hingî di sala 1933 de kurê Seyid Riza İbrahîm hatibû kuştin û şipe diçor ser Reyber. Wî dizaniya ku wê rojekê apê wî Seyid Riza hesab jê bixwaze. Bi vî rengî bi tevayî xwe davêje bersingê dijminê xwe. Dikevin nav, dafk û dafkan. Di hedefê dewletê de jî pêşî Alîşêr e. Di nehê tîrmeha sala 1937 de dewlet êrişeke mezin dibe ser herêma Dêrsimê. Qirkirinên mezin pêk tên. Hingê Alîşêr û Zarife Xatûn jî li çiyayê Tûjêk di şkeftekê asê de veşartîne. Reyber û Zeynel bi hêceta ziyaretkirina wan diçin dibin mêvanê wan. Li nav şkeftê bi Alîşêr re rûniştîne. Zarife jî radibe ku tiştekî ji mêvanan re amade bike. Zarife li derve ye, Reyber çeka xwe derdixe û berdide Alîşêr. Dema dengê silah tê, Zarife fêm dike ku wan delalê dilê wê kuştin. Hema ew jî radije çeka xwe dikeve hundur û guleyan diberde wan. Zilamekî Reyber tê kuştin. Lê mixabîn Reyber, guleyan li Zarife jî direşîne. Her duyan dikujên, serê wan jêhil dikin û serê wan dibin xerpûtê, didin paşayê dewletê Aldoğa. Xelata xwe jê distînin û difitilin. Piştre Zeynel ji dev sixurtiyê berdide, lê Reyber didomîne. Dewlet dizane ku kesê li gelê xwe xiyanetê bike ve li her kesî jî bike. Dawî de di sala 1938 de dewlet Reyber bi kurên wî ve dikuje. Dîsa xiyanet dibe sedemê têkçûna gelê Kurd. Ji ber ku ev her du evîndar tim di nav tekuşîn û şer de bûn, qet zarokên wan çênebibûnin. Lê bi wê lihengî û azweriya xwe bi sedhezaran keç û xortên Kurd zarokên wan in. Îro keçên Zarife Xatûn pirin. Li hemû welatê Kurdan nav û dengê Zarife heye. Li serê jî gelek stran ji hêla hunermendan ve hatine çêkirin û tên gotin. Weke ku li herêma Dêrsim û Qoşgiriyê straneke dîlanê ku li ser Zarife tê gotin wiha ye. Qîzê çiyayê me mîna xezala kubarin, mîna xezala kuvîne, mîna kulîlka delalin, mîna kulîlka rengîne, mîna kaniya zelalin, mîna kaniya safîne. Dîsa şêreka Kurd di herfên zêrîn di rûpelên dîrokê de hatiye nivîsandin, ji bîr nebûye û tu car jî ji bîr nabe.